Niha jî bi hev re berê xwe bidin bajarê Amûdê li wê derê hevkara min Bêrîvan Qasim tevlî min dibe. Dembaş Bêrîvan cejna qurbanê li te pîroz be. Tu dikare atmosfera cejnê li bajarê Amûdê tu bi me û temaşevanan re parve bike. Bi çi awayî hate meşandin û heta vê demê dî heta va kêliyên ku em bi te re ne bi awayekî zindî. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ji xwe di serî de em cejna qurbanê li çi kesê ku wan ha di van kêliyan de li me temaşe dike em li wan pîroz dikin her wiha malbatên şehîdan yê ku em bêjin zarokê xwe kirin feda ji bo vê şoreşê ji bo ku em van rojên xweş û geş jiyan bikin ji xwe aniha jî ez li kolanek ji kolanên bajarê Amûdê me ku li vê derê zarok kom bûne. Ez dixwazim yekser ti dîmen bigire ji xwe aniha dayikek jî li gel min e li vê derê şekir dide zarokan ya dê ji xwe tu jî li vê derê yî. Va zarok hatine li vê derê kom bûne. Ji xwe Aras ev jî dayikek li vê derê ye, ji xwe ev jî zarokê bajarê Amûdê li vir kom bûne weke tu jî di dîmena dibîne hatine vê derê ew jî li cejnê digerin ji xwe ji danê sibeha ve zarok li nava kolanan digerin û cejna qurbanê pîroz dikin ji xwe weke hûn jî di dîmen dibînin ev jî kolanek ji kolanên bajarê Amûdê ne. Ez dixwazim rastî peyama dayikê jî bigirim. Ya dê cejna te pîroz be. Îro we bi coş û heyecanekî çawa cejn pîroz kir? Rastî cejna we jî pîroz be û cejna vî miletî bi tevayî pîroz be. Her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikin ki îro roja cejna qurbanê ye. Rastî yanî em sereke em malbatê xwe şehîda vê rojê li wan pîroz dikin. Em li şervanê xwe pîroz dikin, em li birîndarê xwe pîroz dikin, em li Serok Apo pîroz dikin. Li li hevalê me yê îro di heps û zindana de em pîroz dikin. Û înşallah wê wê rok bê wê ev hevalê me yê di hundirê hepsa de jî wê jiyana wan Wê derkevin, wê jiyan bikin di nav me de. Em ê kêfxweş bibin. Rastî yanî him em van dayikê îro ro ev dayikê zarokê wan îro hatine girtin di bin destê dewletê de. Rastî yanî em jî wek wek dayik, wek malbatê şehîda em di ber dilê wan didin. Îro ro yanî em xwedî em ê jî xwedî li wan derkevin. Û em ê di ber dilê wan bidin û em ê em ê li kêleka wan bisekinin heya em karibin zarokê wan jî ji hepis û zindana derkevin û û jiyana xweş bi malbata xwe re bibînin. Ya dê ji sibeha de cejn çawa derbas dibe? Atmosfera cejnê çawa ye? Taybet li bajarê Amûdê we cejn çawa pîroz kir? Danên sibeha we berê xwe da ku derê? Rastî wek malbat rastî yanî roja cejna Cejna vê eydahanê wek malbat em sibaha radibin em dirin ser mezelê ê civakî. Piştî wê îja em dirin ser mezelê şehîda. Em li wê dekê li wê dekê malbatê xwe pîroz dikin û û eyda wan jî pîroz dikin û ew wek dayikê me yî giştik hazir wek dayikê me yî malbatê şehîda jî em wan li wan digerin em vê eydahanê li wan pîroz dikin. Yadê di nerîna te de çi cudahiya em bêjin cejna îsal û cejna salên derbasbûyî hebû? Em bêjin cejna îsal bi çi awayî bû nerîna te de wekî jinekî li Rojavayê Kurdistanê? Rastî îro ro yanî wek wê cejna gi di ser me re derbas bû. Em xemgîn in ji bo van xortê me gi ev biryara gi çêbûn û gi ev hevalê me ketin bin destê dewletê de. Pir tehde li wan hat, li malbata hat. Ji bo wilo rastiyan yan gelek malbatê me îro yanî derketine yanî zarokê xwe dîtin û zarokê wan hatin bi wan re vê eydahanê jiyan kirin û gelek gelek xortê me jî heya ana hîn di bin destê wan de ne. Di heps û zindana de ne. Evet liv û tevgera cejnê çawa dibîne? Em bêjin werzê havînî jî lê tevî wilo jî ez bînim zarok li vê derê digerin. Rast e yanî cejn gelkî xweş derbas bû. Yanî zarok digerin mal bi mal dirin mala hevalê xwe. Ana heya pişînî ro îca wê wê hevalê me yê ê mezin îca derkevin ziyara û eyda milet bikin, eyda malbatê xwe bikin. Yanî dawiyê de tu çi dixwazî bêje ji bo gelê Rojava, ji bo dayikan dawiyê de çi dixwazî bêje? Rastî wek gelê Rojava û her çarperçeyê Kurdistanê em silavê xwe ji wan re diçînin, em cejna wan pîroz dikin. Îro li xwedî derkevin. Îro ev xortana jî bên berdan û dayikê wan kêfxweş bibin. Gelek spas bona te yadê. Spas, spas xweş. Belê Aras vî awayî bi çend zarok hene ez dixwazim li vê derê peyama wa jî werbigirim. Ger werin vê derê ez peyama wa werbigirim bê îro cejna wan çawa bû ka were vê derê va keçikek jî li gel min e. Îro cejna te çawa bû ka were vê derê xwe pêş kamîrê bike cejna te çawa bû te çi xwast kir îro da hevdû. Cejna me gelekî xweş bû me me nos nos me 19 şekir da hev. Te 19 şekir dane hevdû. Tu kî geriyan îro? Ez û hevalê xwe. Ev eyda mezin xweş ya eyda biçûk? Eyda mezin. Tu çi dixwaz ji hevalê xwe re bêjî? Hûn ê hîna bigerin ya na? Na. Tu nema digere? Na. Çima tu nema digere? Dinya germ bûye. Ê tu esir nagere? Verê. Wa hin hevalê te yî dijî li vê derê nin. Aras xwe zarok jî li vê derê ne. Ez dixwazim hinek zarokê di jî werin vir. Ji xwe va ew jî li vê derê ne. Ka ger werin vê derê hevkarê min î kamîrevan jî bibe alîkar wan bîne vê de. Ka were vê derê were. Cejna we îro çawa bû? We çiqas şekir dan hevdû? Gelek. Sibeha çû ku derê wextê tu rabû ji xew? Ez çûm mala kakê xwe me gelek şekir dan hev. Saet çi rabû ser xwe? Heşt. Saet heştê sibeha tu rabû. Tu kî digeriyan? Ez û hevalê xwe. Ev eyd xweş bû ya eyda biçûk? Eyda biçûk. Eyda biçûk xweştir bû? Çima kêfa te ji eyda biçûk re hat bêtir? Hingî gelkî xweş bû. Eywa, cejna te pîroz be. A te jî pîroz be. Ka va çend zarokê dijî li vê derê hene ez dixwazim peyama wa jî werbigirim. Ka were vê derê. Eyda zarokayî ne? Eyda we çilo bû îro? Eyda me îro baş bû. Em ez û hevalê xwe em ji xwe re digeriyan û kêf û xweşî ev eyda hanê hat. Te çiqas şekir dan hevdû? Gelek. Tu ji saet çi rabû ser xwe? Saet heşt. Tu saet heşt rabû ser xwe. Tê esir jî bigerî ya na? E. Tu çi dixwazî ji hevalê xwe re bêjî bo ew jî werin ba te hûn esir bi hev re bigerin? Be bê cemê ez ê ji xwe re bigerim. De baş e. Cejna te pîroz be. Te jî pîroz. Çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim her tim eyd be û her Belê Aras ji xwe bi vî awayî bû jî rastî me xwest em hin peyamê zarokan jî werbigirin ji xwe ji danê sibeha ve zarok li nava kolanan e digerin ji xwe we diriya ekranê jî re dît atmosfera cejnê taybet em bêjin saet 4 û nîvê sibeha destpêkê de gelê Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane goristana şehîdan ji bo ku destpêkê Em bêjin cejna şehîdên xwe pîroz bikin. Ji xwe îro li bajarê Amûdê jî gelê bajarê Amûdê û gundewarên derdora wê destpêkê de berê xwe dane goristana şehîd Smaîl Amûda ji bo ku em bêjin xwe hevalên wan yê dîlgirtî yê ku hatin azadkirin jî serdana em bêjin gorê hevalê xwe yî şehîd kirin û cejna xwe bi ware pîroz kirin. Ji xwe anha jî Hinekî dinya germ bûye lê tevî wilo jî em bêjin xwe piştî danê nîvro êdî wê careke din zarok em bêjin kesên mezin wê serdana xizmên xwe bikin ji bo ku cejnê pîroz bikin. Ji xwe a rast em dikarin cejna bajarê Amûdê bi vî awayî ji we û temaşevanan re bigirin û em careke din dibêjin cejna we û cejna hemû temaşevanan pîroz be. Belê Bêrîvan ji xwe helwestên zarokan tevî ku yanî çiqasî dixwazin şîrove bikin kêfxweşî di çavê wa de diyar e lê ew keça biçûçik tenê 19 şekir dabûn hev. Bawerim hîn jê re divê heta bêhtir bike. Zarok 19 şekiran qebûl nake. Belê Bêrîvan zor spas ji bo te û hemû hevalên li wê derê ku tevlî te bûn û cejna qurbanê pîroz kirin.